Peymangeha Roza Cûdî 2015, 16, 17. Mamosteyê hêja îro golpir kom bûne. Di vê zext û zehme zorê zor û zehmetên derbas dibin. Vê rewşê xerab de derbas dibin. Tevlî wê jî em îro kom dibin. Ji bo van ji wan bêjin çiqasî ka karê qirêj jî bikin, çiqasî bixwazin roja me tarî bikin jî em li war dibêjin û nikarin. Û em ê berdewam bikin ser vê esasî. Ev rewşê ku serê me tê ne tiştekî ne. Bi sedê salan ser me derbas bû. Usta wekî dirêj nakin bi rastî rewşa Bakurê Sûrî bi taybet û her çar perçeyê Kurdistanê di rewşek pir trakîk û zehmet û zor derbas dibin. Em niha di Şibatê de ne, berdewamiya kompla sala 1998 heya niha serokatî di komplo gelek komplo derbas bûyî a vê dawiyê Rejîma akp, serokê conta faşî Erdogan û hevalbendî wî, terorîstên dinyayê xwestin hewldanekê bikin karîbûn ku daristana dora hepsa Serok Apo agir pêxin û karekî qirêj li derdorê bikin. Ji bona wê li redfi'la gelê Kurd û gelê dinyayê kişînevî. Gelo gelê Kurd hîn bi Rêber Apo girêdayî ji bona wê bi milyonan lo daketin cehda û kolana. Şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e. Berxwedan Salih. Wêran Elî. Ezîza Emîn. Hevalê hêjayê navî derket kir çekdar. Çekdar Seydo. Agîd Abdurrahman. Bixem û reş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Bixem û reş e.